Belê, belê yê digotin zimanê we qedexe ye. Di meclîsa mîkrofonan meclîsê de nahêlin em bi zimanê xwe baxivin. Em li meydana Stenbolê bi Kurdî diaxivin. Hema bi hezaran, bi dehhezaran. Dibêjin kî mafê zimanê wan heye lê belê bila di mala xwe de tenê biaxivin. Em li navenda li Stenbolê em ê bi Kurdî biaxivin. Em Kurd in, em Kurdistanî ne, em serfiraz in, em serbilind in. Gelê me hêja, hevalên rûmet, ciwanên leheng û qehreman. Em ji bo azadiya gelê xwe li çar aliyê Kurdistanê, li Tirkiyê, li dinyayê em li ser piyan e. Em ji gelê xwe re bêjin, îro roja azadiyê, roja serkeftinê ye. Em dibêjin gelê Kurd, dost û hezkiriyên gelê Kurd, mutefîk û pêkhateyên gelê Kurd, em dibêjin îro roja rabûnê ye. Em ji wir vî dibêjin, Derrabe gelê Kurd, derrabe, roj roja te ye, roj roja me ye, dewran dewrana me ye, dem dema me ye. Herê ya birê min tamam. Lê li zindanan li zindanan sê mehe greva birçîbûnê heye. Ji bo azadiya me, ji bo azadiya we, ji bo azadiya gelê Kurd bi dehan zindanan bi hezaran rêhevalê me di greva birçîbûnê de ne. Li zindanan berxwe didin, em li kolanan berxwe didin, em li bêdirên meydana Stenbolê yên ku li zindanan berxwe didin, em silav ser navê we dişênin. Hezar silav ji wan re. Hezar silav ji berxwedana wan re. Belê, belê em ji bo em ji bo azadiya gelê xwe em têdikoşin, em berxwe didin. Li hemberî zilmê, li hemberî neyartiyê me 100 sal serî netewand. Em ji îro jî natewînin. Raziye wê bigihêje armanca xwe, wê teqez bigihêje armanca xwe, wê teqez bigihêje armanca xwe. Ev ê ku hesabê ê ku hesabê şaş dikin, divê bi zilmê, bi neyartiyê û dijminatiyê em ê serî li gelê Kurd bitewînin, bila li vê meydanê birênin, bila li sekna we birênin, bila serî rakirina we birênin. Ji ber vê yekê em dibêjin Rêberê gelê Kurd ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd muhetabî herî esas e. Ne dûr e, li girava Îmraliyê ye. Em ê wî derê bişkênin, em ê çareseriyê pêş bixînin. Şaş. Ji paytexta Kurdistanê. Gelê me rûmet, dayikên hêja, hevalên qedirbilind, em bi ber pêvajoyekî krîtîk û girîng re derbas dibin. Pêşiya me buhar e, heştê Adarê ye, Newroz e û em ê 31ê Adarê bi hilbijartinê re bikin mizgîniya çareseriyê, mizgîniya serkeftinê, mizgîniya azadiyê. Hûn amade ne ji vê avê re? Dijminê me bila ku baş vê meydanê birênin, li vê qadê birênin, li vê seknê we birênin û her kes hesabê xwe li vê gorê bike. Bila her kes hesabê xwe li gorî sekna we, sekna me bike. Ji ber vê yekê em ê tax bi tax, mal bi mal, gund bi gund, kolan kolan em ê bikin, em ê bişuxulin, em ê xebat bikin û em ê di Newrozê de roja gelê Kurd û gelên bindestan de û di 31 Adarê de em ê bigihîjine serkeftinekî mezin, em ê dest bidine destê hevûdu, em ê mil bidine milê hevûdu. Win amade ne ji vê re. Win hazir e ji vê re. Her bijî jona, her bijî gelê me, serkeftin wê ya we be, serkeftin wê ya gelê me be, wê ya ki dostên gelê Kurd be. Hezar car ez we silav dikim, hezar car bejna xwe ji ber we tewînim, bimînin di vê xweşiyê de. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Spas ji bo axaftina Kezgîn Bayindir. Çepikekî çiker ji bo Bayindirê. Stenbol, hûn çiqas xweşik in. Hûn çiqas bedew in Stenbol. Erê, ew qas têra me nake Stenbol. Xwedê tilîlî be, xwedê we nayê. Her bijî ciwanê Stenbol, her bijî, her bijî. Di nav me de Amedî, şehîdê ji Sûrûcê hene, Dîske, Derya Xwîşe, bi xêr hatine, ser seran, ser çawan hatine. Hevalên me yên ciwan ji wê derê me jêrê jêrê me. Arkadaşlar, Dersim Komitesi'nin belirlediği sloganlar dışında slogan atmıyoruz. Başta olan arkadaşlarımız lütfen aşağıya programımız coşkuyla geçsin. Lütfen arkadaşlar. Hadi, hadi Türkiye, hadi. Hacı, ji bo axaftina xwe bike, ez ê dayika Emîne Tuatrenê gazî li ser dikê dikim. Çepikekî germ ji dayika Emîne re, çepikekî xurt. Ejî di milê Baskê Wanê de bû. Ji Wanê ji we re selam hebû. Ji Geverê ji we re selam hebû. Ji Heqanê ji we re selam hebû. Ji Şirnexê ji we selam hebû. Ji Mêrdînê ji we re selam hebû. Ji Amedê selamê germ hebû. Ji. Wekî kê bijî zanin deh romayê Sivîtî hatibû Tirkiyê. Ne cihî Îmralê ziyaret nekir. Lê belê Sivîtî dibêjin kî em berpirsyarê gelan in. Ev berpirsyarê gelan yan e? Gel xwe li vê derê ê daxwazê gela bi cî banîyene. Em banga wî dikin bila were rola xwe bilîzin. Daxwazê gel re bi cî bînin. Serokê gelê Kurd du fesikî birêz Necîb Bişkê bira birêz Ocalan were berdan. Ji ber vî avî bila ji me şaştiya vekin. Em dibêjin bila nebin berpirsyarê dewlet, bila bibin berpirsyarê gelan. Ya ne mecbûriyetî wan nebînin. Ji ber vî avî em dixwazin kî rola xwe bilîzin. Îro ro Berdevbêjikî em berpirsyarê gelan in, em jî zanin kî di vê baweriya me de kî gelê Kurd jî dixwazin kî aşitîkî bi rûmet û em di vî baweriyê de bin. Gelê Tirk jî dixwazin kî aşitîkî bi rûmet.